خەڵکی عێراق بە شێوەیەکی گشتی و هەروەها گەلی سووریا. نیچیروان بارزانی سەرۆکی هەرێما کوردستانê گوتکو خەلکی عێراقی و سووریê hêjayî wê yekîne ku wan rewş û jiyaneke baştir hebe hemû pêk ve bi xweşî û şadî pêşketima welatê me û welatên cîran bijîn. Roja duşemê êvarê 27 çileya 2020 Nîçîrvan Barzanî سەرۆکی هەرێما کوردستانê بەشداری لێ rêwresma xelatkirina serkeftiyên Festîvala Kurtefîlma Beref pêşve kir. Di gotarekê de Serok Nîçîrvan Barzanî piştî bixêrhatinan û nerên Yekîtiya Ewropa û UNDP kir. Spasî û destxweşî li wan kir ji bo sazkirina wê rêwresmê. Got ku ew ê ku me ji wan filiman bi awayekî giştî dît mixabin beşekî zêde ji êş û nexweşiya xelkê Iraqê bi awayekî giştî û gelê Sûriyê derdixe. Beşekî din jî zêdetir derxistina wan hêvî û xeyalan e ku wan ciwanan hewl dane bi pêşandana van kurtefîlman ji cîhanê re bidin xuyanî. Serok Nîçîrvan Barzanî di gotara xwe de amaje kir ku ya herî giring ew e zêdetir gelê Iraqê û gelê Sûriyê çavê wan di paşerojê ye. Pêşe rojeke nexweş bûye. Êşên nexweş bûn lê belê ewa ku hate dîtin xortên me hemû rûyên wan li paşerojê ye. Ew ê ku îro li Iraqê jî rû dide li Bexda û li bajarên din. Ev nifşê xortane hemû bihêvîne tamaşayî paşerojê dikin. Barzanî berdewam kir û got ku bi rastî xelkê Iraqê û xelkê Sûriyê hêjayî wê yekê ne ku wan rewş û jiyaneke baştir hebe. Hemû bi hev re bi xweşî û şadî û pêşketina welatê me û welatên cîran bijîn. Di dawiya gotara xwe de Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî got ku ew دوێ hêviyê de ye ku di paşerojê de ev welat roj bi roj beref başî û xweşiyê û beref xêrê ve biçe ji bo xwe û miletê xwe û ji bo cîranên xwe jî bi hêviya wê rojê û pîrozbahiyê li hemûyan dikim. Rêwresma xelatkirina serkeftiyên Festîvala Kurtefîlma Beref pêşve ji aliyê bernameya netewên yekgirtî ya ji bo pêşxistinê UNDP bi hevbeşîl gel bernameya netewên yekgirtî ya ji bo niştecîkirina mirovan herwiha alîkariya Sendoqa Baweriya Herêmî ya Serb Yekîtiya Ewropa Sendoqa Baweriya Mededê ya Serb Yekîtiya Ewropayê ve hatibû sazkirin.